Roja Şemiyê, 29 Mijdara 2025 an, li Kopenhagenê, Danîmarkayê, semînerek ji bo Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê PWK, Mustafa Özçelik hate lidarxistin. Di vê semînerê de Mustafa Özçelik li ser van mijaran axivî. Wî rewşa her çar perçeyên Kurdistanê, nirxandinek li ser rewşa heyî ya herêmê, pêvajoya aştiyê ya li Bakurê Kurdistanê, Rojhilata Navîn û guhertinên ku li herêmê çêbûne nîqaş kir. Wî nêrînên Partiya Welatparêzên Kurdistanê li van deveran nîqaş kir û şîroveyeke baş li ser van mijaran da ku bû sedema razîbûna beşdarên semînerê. Pêka nûçegehaniya PDK'î li Danmarkê, şandeke partiyê nêrînên Partiya Demokrata Kurdistana Îranê li ser axaftin û gotarên birêz Mustafa Özçelik keyfxweşiya xwe nîşan dan û dîtinên swa anîn zîma. Di semînerê de her wiha tecrîda Komara Îslamî ya Îranê ji civaka navneteweyî û naskirina pasdarên rejîma Îranê wekî sponsorek terorîzma navneteweyî ji aliyê Avustralyayê ve hate nîqaş kirin. Hêjayî gotinê ye ku hejmareke girîng ji nûnerên hêz û partiyên siyasî ji her çar perçeyên Kurdistanê, kesayetî û nûnerên komeleyên Kurdî li Danîmarkayê beşdarî vê semînerê bûn.